Belê temaşevanên hêja em dengê Botan îro jî me birê xwe daye Roboskê girêdayê Quleban bajarê Şirnexê Bakurê Botanê dîsa çend nêrîn û gotin û dayik û xwişk û birayên xwe em ê Roboskê de bistînin û kerem kin em hev re herin kolanên Roboskê em bigerên temaşevanên hêja û delal. Xwişka min Xwedê quwetê bide. Rehmet dey bo bê te Xwedê ji te razî. Ka tu çawan î, tu baş î? Wellahî baş e elhamdulillah. Hûn çawan in birayim baş in? Wellahî saxî xwişka min. Maşallah vê sibê kebarê me rabî tavê re zerraqê dayê roboskê me rênê şeqşeqa tanîrê tê me got ka ev çi ye? Em rabî me rênê xwişka min îna ne tanîrê çêdike. Ê wala. Destê te sax be, tu her hebî. Yê we saxtir, Xwedê şa razî be, birayim ser çava hate. Temaşevanên hêja nanê xwişka min hûn dibînî. Maşallah ji Xwedê re xwezî bibiya nasîbê hewe hemîşka holî qelayî, holî sor, holî xweş. Yanî ne hewce tu panîr û sîrgê kiça jî danî ber vî nanê tanîrê. Hingî xweş e û hingî taze ye. Xwişka min holî nanê te her dem holî taze ye an hemal şansê me vê sibê holî sipehî tinê derket. Wala cor zanin bira. Navê te bi xêr min ji bîr kir. Navê min Cewahir. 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 Ê. Ê bila Xwedê silametiyê bide xwişka Cewahir. Ev jî ber destê te ev xwişka min navê te bi xêr. Hacer e. Xwişka Hacer û hevala Cewahir. Ev nanê te an yê xwişka min e? Yê min e ya. Ne wê ye. Bêje tu holî didî çêkirin tê biçî mal tê bijî malxwê malê tu dibînî min nanê xwe holî sipehî çêkiye. Feqîr nizane yenga min çêkiriye. Ne wê ye. Ê bêjim wê yê çêkirî. Tê bijî wê çêkiriye. Qe çî ferq e? Ferqa me kes nake hûr her hebî tu jê re holî rast dikî ew dide tanî. Ê wela jê re rast dikim ew tavê tê. Tu jî zanî hûrî çêkî yan tu nizanî? Xwedê ha gelin nizayî wê. Bawer bike em ê bawer bike em ê te bielîminî nan çêkirinê. Xwişka Cawhir bila nankî ew çêke. Yallah ya Xwedê yallah Bismillahî Rehmanî Rehîm. Xwişka min kiçkû ye Xwedê hezkî xwişka min mezûma bîye bizane. Yên hûn yekê çêke. Belê temaşevanê hêja xwişka min jî ev nanê wê ewilê to bije tanûrê îşala çêbe. Cem nehetikî nekeve tanîrê de dayê. Na na kevite ez na Xwedê. Ya Allah ya Xwedê Bismillah Rahmanê Rahîm. Hevalê hêja. Tamam hewa bideyê maşallah ji Xwedê re yek reqilî da ma tanîrê va berênê. Heval tu dikarî nanê xwişka min bidî yev nanê welê spehî hebe heye ew ê qarşiyê we me nimrelî de reqem yek e. Ne weye? Wey destê te sax be. Te ji we razî be. Tu her hebî. Gelek memnûn sax be. Yê çê bijîn hû em ê nanê xwişka xwe derêxî jî. Ew nanê yê kemîn te çêkî em ê wî pî nanê taştê bixwe vê sibê ne baş e? Ê bila. Tu fetiyê te pirsina jî bikî wane. Di were were yê dî hî neşawitî. Yê dî ne ne hî hî neçêbiye. Ve yê dî jî em derdixî hevalên hêja Xwedê nanê me ma tanûrê va. Ne ez nasekin. Te ku feqîr nangê xwe da tanûrê em rabî me aciz kên xwişkên xwe. Hûn her hebî hûn bimînî xêr xweşî de xwişka me. Te razî bit gelek memnûn. Wextê her jî qusê nerê ne. Qusê nîne xêr hatin. Xwişka min Xwedê rehetê bide te jî. Ser serê me ser çav. Mamo navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Şefîq e, kurê Egîdê Dewrêşî me, gundê Roboskî. Serçava em gelek keyfxweş bî naskirina te, pêşwaziya te dayî me, tu her hebî birayê Egîd. Bi gelê te minet e ser sera û ser çava hat. Wey navê xwe dewlemend û pîroz tu zelamê Egîd û jîhatî tu her hebî. Xwedê kêmasiya wan nekite, hûn jî her hebin, miletê Kurd jî her hebet, gelê Kurd her hebet. Birayê Egîd jiyana gundê Roboskê seyê jimara we çend e birayê. Jiyana me ya berê tu bêjî ya berê jiyana me gelek nexweş bî. Gelek tengavî bî û ew wextê em tê de em ji bi bab û kalê xwe wê ve nizanîn em Belê. her ve dizanîn. Wî zemanî rêbar nebîn, rên ereban nebîn. Bîra te tê ne tune. Bîra min têt, bîra min tê rê kekî hat got rê wê hate qilaba. Belê. Tu zanî hema riya hema ewê dî hema îdare ê ne asfalt û filan. Erebe ji xwe tune bî kêm bî. Erebe gelek kêm bî gelek kêm bî. Vijê wextê bî balan êdî ji heriyê erebe nedihatin. Xwedê bîra min tê Mamik me hebî. Belê mamo. Birîndar bî. Rabî li dewarê suyar kirin birin birin Sêrtê. Erê li dewarê suyar kirin her du piyek tüfek vê ketibîn. Birin Sêrtê heta birin doktorîk normal hebîn li wê derê. Doktorê wesa jê nebîn. Heta an vê hizirê bike wesa bî wesa jiyana hingê qirêtêk bî nexweş bî bertengavî bî ê wesa bû. Maşallah vê dê mamo ema cihê te jî gelek xweş e her şînoya vê dê ava vê dê yanî Roboskê gundê gelek xweş e jiyanê. Xwedê baş e. Baş e ava hir da wela zehf e belê wela ya here ya vê serketinê kêm sala îda piçkî heye. Wey dem her kêm e avayê kêm. Belê mamo. Belê. Vê dê dengê kewa zî de tên ev kewên kûvî ne an yên kedî ne? Nexê kewê kûvî ne. Ê kûvî ne belê. Îşla kes nakujî kewa ne? Wellahî kêm e berê zehf e diçûnê te dî beddawa dav bilind vedan pê digirtin. Lê hêdî naçin. Nû hene jî lê kêm in. Nêçîrê ji gelê diçûnê nû jî nêçîrê wan jî kêm e. Ê. Le dengê we tê mû keyfa mû ji dengê we re tê ne wele mû. Belê ke wê heye. Te baxçê xwe de çi çandiye îsal te çi heye xwedî? Xwedî îsal me hendi bacan sorkê çandine û bacan reş kirin û hema têra xwarina me û filfil in û. Belê belê. Ev ne ne ev tiştê wisa. De bila tu her hebî tu bibînî xêr û xweşî de birayê Şefî û xatirê te me holî wextê te ji sa em lêborîna xweş te dixwazî tu her dem xêr û xweşî de bê birayê Şefî. Hûn ji ser çava hatin, ser serê me hatin. Ku min navê te bixêr. Xecîce. Xwişka Xecîce ku tu çawanî tu başî xwişka Xecîce. Bira hîm xêr hatin ser çava teşekira we dikim hîm xwe wî qenalî hatin ser serê xwişka xwe hatin. Keyfa hewe rewşa hewe. Dê keyfa me keyfa gundan e. Ne keyfa gunda gelek xweş e. Me gotiye yo xweş bîje yo nexweş nebîje. Yerkê bîna xweş bî me jiyanek xweş bêran dibî ama emrê xwe bir me çi xweşî nebe. Bawer bike xwişka Xecîce ji gunda xweştir tu bajar tunînin tu der tunînin. Xwedê bira rast e belkî evîn ji derve tên bên xweş e bejê me gunda nexweş e. Em befrê dibînî em rezaletê dibînî. Ma ne berf bajara jî tê. Em gova dibînîn em çîn gova ve em çîn pazê xwe dan dikîn em çîn bêrê em çîn mirîşka xwe dan dikîn em çîn çi xweşiya me nîne. Çi xweşî ji wê xweştir tunîne. Her tu nexweş bike û ez ê xweş bikim. Ka Xwedê da ciga kê. Tu zanî tu ji bajêr re tê ji te xweş e ji me gunda nexweş e bira. Xwedê ez jî gundê me ez Cizîra Botan ez ez gundê min Sûriyê me bawer bike eynî wey te gova me jî heye pazê me jî heye mirîşkê me jî hene em jî wey te jiyan dikî dayê. Em dibên bila em Cizîr bîn em Şêrnex bîn em li. Ala dere bîne em ne li here bîne. Here gunda nexweş e bira. Jiyana me nîne. Misref gelî çit, me çu îmkane nîne, me çu filan nînin. Em îmkanetê xwe bidin. Bes e. Ez rica te Xecîce beş e. Her ez xweş dike û xwişka Xecîce nexweş dike. Xatirê te tu ka vê sibê ka kê tu aciz kî ez nizanim. Xwedê vê sibê de ez aha van gunda aciz dibim. No ya. Aha ka bim aha ka nal bi gundî bî ma belkin dem ev rezalete net. No no. Emrê min ê çûye hemûna bize çilê. Belê. Ez min rezaletê dîte min çi xweşî nedîte. Dewla Xwedê silametiyê bide xwişka min tu min xêr. Ser serê min xwişk birayê min hîn xêr biçin. Dem baş xwişka min. Xêr hatî ser serê min ser çehva. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin ji temaşevanan re tu. Ez neamim. Ez neamim. Ez ji kirêrim. Ez ê li şîv rê bêzge kirim. Ez ê li here. Ava mala me ye. Ava bixçeyê me ye. Milkî me ye. Û Xwedê xweşikî ji vi dinyayê de bênit. Xwedê Teala xweşikî vi dinyayê de bênit. Vi dinyayê bes. Roja min roja te çawa dibû? Mesela tu ewilê sibehê radibî tu vê sibê rabî te çi kir ewilê? Xweda ravê min tanîrê xweş kirî. Min nanê pehtî. Ma taştiyê xwar em ê bijê mala xwe ley dînî. Maşallah hî saet eve hemû bije hî neh û nîv e. Te tanîrê xwe jî nanê xwe jî dayê tanîrê te îşê xwe jî kir te mala xwe lê ji hev dayê helal bi ji te re. Êwala memnûn Xwedê ji te razî bit êwala gelek. Wey dî çi îş ma? Xwedê îşê malê ye. Pîrîjingê mal ve em matî jê dikînî. Êwala. Ne îşê malê ne xilas dibe ne tu zanî te çi kiriye. Em ê cih firavîna xwe xwînin em ê çîn bêriya xwe. Êwala em bêrî jî. Çend bizinê te hene Fazil? Wala bîstik min ê hene. Devçi Xwedê bereketê bixî. Te razî ve gelek memnûn gelek bi xêrê Xwedê hate. Wey dî jiyan hevî gundê de mesela gelek xweş e ez dibêjî yanî gozên hewe hene hûrê heşîno ye her der hemî der kanî û rûbar û av in yanî Roboskê dema tu dibêjî navê girîng e û her derên dinyayê navê seh dike her dem derd û kul û qehra seh kirine me got vê nexlê jî Em ê xweşî û layiq biçîn nêv venga nêv miletê me yên Roboskê de çend nêrîn û gotinên dayik û xwişk û birayên xwe em ê bistînin. Xwedê ji te razî be. Xwedê ji xwe hêsana xweş e, şînkotê heye, av heye, ema hizîr bi dinyayê de nemaye. Hizîr nemaye, birî bereket nemaye. Wey berê mesela ewdî çi xweşî nemaye dinyayê de. Dewlet tu sax bî, tu bibînî xêrê xweşî de, spasê te dike û tu her hebî. Çavê me hîn xêrê Xwedê hatin, xerb ji hewa re. Belê temaşevanên hêja û delal û ezîz em nihol gundê Roboskê ne. Gundê Roboskê ji dema em gerayîn ev hûrînê va gula da Belê baxçeyekî xweş, sîvên wî, korçînên wî, hinarên wî, gulên wî, holê hemî tiştên wî heyî. Me got em gelo pirs bikî. Ev zelamê holî va hiş va gula dike û em jî hiş wî dikî û hiş dilê wî û hiş rihê wî dikî. Em çendî pirsa te bikî ka tu çawan î, tu baş î şila? Bê tu sax be gelek memnûn im. Hîn çawan e hîn baş in. Tu her hebî. Maşila mama me baxçê te gelî gelî xweş dît. Yanî rastgê te Xwedê Teala hî pêtir xweştir bike û yanî xweşkirin hebi hûliye. Belê. Ev hûlî te çandiye vê dê te. Belê wela me çandiye em gelek hez gula dikim. Ne waya? Çandina mêwa û ya gula û bixça û. Maşila te hemî tişt çandine. Hemî tişt min ê çandine. Bica navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Reşîd e Reşîd. Birê Reşîd tu ji kî malbatê yî, tu ji kî miletê yî, ji xwe tu goyî ez zane lê tu ji kî malbatê yî Roboskî? Ez ji malbata Roboskî Çemê Keşkê dibêjinê. Çemê Keşkê. Belê. Pêtî keşk çêdibiyan wê dê keşke an navê wê keşke? Navê hema navê Çemê Keşkê bî. Çemê Keşkê. Belê. Nuhu jî hûn keşko çêdike an hêdî wey berê naçê? Na wala wey berê kêm mane pas. Pas nema. Çi pazê wasa nemane. Ama keşkê hewe gel xweş bî. Belê. Nuhu jî welê xweş in an nexweş? Wallahi nuhu keş wasa xweş in. Ne bawer bike. Serîkê keşk û nanê tanîrê germ. Belê. Belê belê. Derwey çiravê ser konîkê cemidî Cudî Mirada da an jî Çiyayê Gabarê da mo bixwe ji wê xweştir tu tişt tunîne. Xweştir çi tişt dînîne. Ey wallah. Bêje wey dî roja te çawa dibore tu çi? Xwedê me hen heywanan wê hene bizin mizin me hene em çi çi em çîn ji xwe çilî dikîn. Ji zivistanê re bina jiyana heywanan dî se çilî û filanê û gayê û se hindê ye. Belê rast e. Belê. Ê tu her hebî, tu her dem hûrî nêv gulên xwe de bî, spasiya te dike û xatirê te, tu bibînî xêr û xweşiyê de, nêv gul û nêgiz û sûsin û beybînên hemî tiştên te yên heyî gundê Robûzkê de. Hey hebin, hey hebin. Tu sax bî. Hey hebin. Dem baş, tu çanî tu baş î? Baş e elhamdulillah Xwedê ji we razî be. Hîn ser çi heva hatin, xêr hatin. Sax bî. Xwişka min navê te bi xêr? Seyran. Xwişka Seyran tu her dem keyf û seyran û govend û dîlana dabî zûzanên Feraşînê. Razî be. Xwedê ji we razî be. Hîn ser çi heva xêr hatin. Tu her hebî. Ev çi ye tu çêdikî xwişka Seyran? Dewîn e. Dewîn e em ê çekîn, em ê deynîn kî sêniya da û em ê divseyînîn û duhînî helînî kî nabû. Belê. Em wisa çêdikin. Div jî ya vêdê xwe ye. E ya vê dê bi xwe ye div. Don jî yê pazên, bizinên te ne yên vêdê xwe ne. Ê ne ê me bi xwe ne. Belê. Duhînê me bi xwe ye. Tu tiştê yên fabrîqanî ne hemî doxal e hemî ya xwe ye. Organîk ye yanî. E. Dibêje em hinin der dibijî meyre, hûn dibijî dewîn. Mesela miletê me yên Şirnex, miletê me yên Şirnex dema dawetê xwe dike temaşevanê hêja, ewilê dibê meyre hebe. Yanî niwa edet e meyre çêbi ne waya xwe? Belê. Ez meyre jî gelek xweş e yanî ya taze çêbit. Taze çêdibit gelek xweş e. Bêje ev ê çi qasî çêbit yên çi wext dî çêbit dayê ka min holî? Wala saetek dî hosa dê çêbitin. Yenê xwe saetê de em holî biçî va de bigerên. Heta me zanî çêbî em ê dîsa bê nixwîşka xwe em ê çayiya te vexwe em ê dewîna te jî bixwin Xwedê hez ke. Xwedê ser çi heba hatin xêr hatin. Xwanên berê yên kevin tê biko navê wan ji me re bijî ji xeynî dewînê mesela xwanên berê yên. Berê me dankuta germika çêdiker me cihûnî dikuta. Belê. Û me dikê dankut û me çêdikir û me garis dikuta me dikê ev gîroya me çêdikir û Belê. û me genim dikuta me savar çêdikirin me dihêran destar dihêran me genim Me berê hemî anî bîra te. Me genim dikeland û me quta û me dihêra û destara û me çêdikirin. Belê. Xwedê Teala quwetê bide, Xwedê silametiyê bide. Tu bimînî xêr û xweşî de xwişka Seyran tu her hebî. Hatin, ser çava hatin. Belê temaşevanên hêja em nihûl Roboskê ne. Birayê me jî çûye ser gûzê gûzê diweşîne. Xwişka min jî çend gûz veydane binî. Li vên gûza tê li me jî nekeve baş e û li serê me nekeve bayeke gûz baş e ne waya? E wala rost e. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Belqîs e. Xwişka Belqîs veydana gûza xweş e nexweş e? Xwedê payîz e gûzleydan xweş e. Ne waya? Me hem mecbûrîn ji havînî kulîçekî tiştkî me hev çêbikitin. Tu va gûza çi û çi çêdikî mesela? Xwedê kulîçe pê çêdibe beqlawa be kurabiye şikênî dênî be mehvano. Ê wellahî. Bawer bike temaşevanên hêja heçî çilê kanûnê bibe mêvanê xwişka min Belqîse em ê va gûzên hedonî ber wa. Vêca îşala bibe nasîbê milet. Xwedê Teala nasîbê kê sade bê newdê xwe. Ey wela vêca temaşevanên hêja min li bişkênan jî kefekê kakilên wê çawa ne. Maşallah ji Xwedê re çi gûza te taze ye. Sihet be afiyet. Temaşevanên hêja hûn dibînî. Xwezî bibiya nasîbê hewe hemiya hewe ev gûza tarhûlê bixwara gûza xwişka min Belqîs e. Yanî gûza wê şîfa ye. Rûbiskê de en gûza taze xwişka min Belqîs e. Ne wele? Belê welê. Tu her hebî. Bijo wê dî çinîna wê zehmet e de çinî lê veydana wê rehet e. Veydana wê rehet e cihê xweş e. Ne wele cihê xweş e. Dirê malê ye ji xwe. Rast e. Yanî bînde îro dirê malê ye ne hewce çol û beya û çêl û çiyan e. Ê rast e. Ê li deyê malê. Tu sax bî, tu bînî xêrê xweşî de, Xwedê quwetê bide te, tu her hebî. Rehme li deyê bavî te, ser çavî me hatin, xêrê Xwedê biçin. Dem baş bira. Dem baş, ser çavu hatin, gelek xêr hatin. We navê min Ubeydullah ye Roboskî. Ubeydullah. Belê. Nav dinê bi bira Ubeydullah, tu çawa nî, tu baş î şila? We gelek sax be ser serê min, ser çavu xêr û silamet. Hûn gelek xêr hatin, kel keyfxweş în hatin vê derê. Sax bî. Jiyana Roboskî gelek hûn ser çi ye, hûn çi karê dikîn, hûn çi? Xwedê jiyana Roboskî heta vê gavê jiyana Roboskî Ser heyvancilixê çûye ewil de zemanê bopîrê me û heta bavên me heta giheşte me jî zemanê heyvancilixê hebî. He piştî nexweşî ket dinyayê de nexweş bî dinya heyvancilix jî çû. Piştî wê derê de zaten vî guristela milê me vî milî de hemî ser hudîda bî. Ser hudî do bî çend Îraqê totin tiştê xwe dibin ji xwe re dikin erzaqê tên vê dê dixwarin. Û heywan cilix çûye heta vê govê de. Wela ev çend sal e gundê me de xweş bî yanî ev koy kimir ocaxî derketin ev îş derketin. Birayê Mistefa Encî. Mustafa Encî derket madencî li dorê dorê heftê heştê mesela îşçî vî gund şixulîn baş bî yanî. Heta vê govê ji dewam dikitin. Geçima me ew bî yanî heyvancilixe dorûstê hemî ser heyvancilixê bî. Ser berê hudît hebî. Hudît jî vê govê nemaye, heyvancilix jî nemaye, xwedê kumir jî nemaye. Kumir xilas bîye yanî. Xilas bîne yanî sekinîne. Yanî derêxistina bin erdê ve xilas bîye an hûn ji xwe derine. Xwedê hemû vê govê sekin yanî te rastî te bivê Krîz heye yanî pere nîne filan nîne îş nîne îş nayê kirin de yanî komirên me holê ye tona wî komirê 50-60 milyon e lîtra mozê diçe 7 milyon 8 milyon pere. Mesafa xwe ne der. Xwe dernoyê xetin e. Rasta mozê gelê giran e. Gelê giran e dernoyê xetin. Bile dîroka me ji ev e. Tu her hebî. Gelî sax. Maşallah me tizbê te dî tizbê te gelê dirêj bî yanî min jî. Xwedê ele êk biêşî û Yanî bawer bike. Min got ez ê bijî te tu çawa dikarî hilgirî holî? Îşçî bigire yanî karker ge bigire tizbê te hilgire. Xwedê Mihemed heye min got Mihemed hema deme bo tizbê roke neherikî ê Xwedê. De bila Xwedê silametiyê bide. Ser serê me hatin. Ser çavê me hatin. Miletê Silêmaniyê pêtir hişt tizba dike. Welî niwa wey hûbî ye. Welî em pêtir wê de hişt tizba dikin. Yanî li başûr. Başûr zehf her tizbiyan dirêj in ji. Hemî hûre dirêj e. Yek toya jî dirêj. Yek toya yek to dirêj e. Tizbe min pirs kir wê de Silêmaniyê pîşên û 12 sal ez Silêmaniyê bî. Min got ev çi edeta tizba ye? Got tizbe Ji mêrbaşiyê tê. Yanî însan ki mêr bi, însan ki welî bikare tiştê bixe destê xwe de hulî va bide filan bike, got ji mêrbaşiya însana tê tizbe. Belê. Rast e. Welî got min. Rast e. Berê de ji digotin ev tizbî hulê yanî behsê 101 lib dikin za çê dikin got yê zikin su û sê lib yê zikir pê dikin û hindikê mêranî hene hindikê zikir hene ev. Bawer ki ev tizbê te huliyê mêraniyê ne hulê tu şeqreqa wî didine va tehta vedidite te zanî û te hulî Her demê binên va gozên robûskê bî, tu her dem xêr û xweşiyê do bî, tu zozanên fereşînê bî, tu her dem bimînî xêr û xweşiyê do. Ya em aricîna zota em çi zozana digerên û ev jî gund e aha ev gundê robûskê heta çi derê têt. Belê tu sax bî û tu bimînî xêr û xweşiyê do. Çêleka me jî bêjû he. Belê. Hûn gelek xêr hatin ser serê me. Sax bî, spas te dikim. Ka roj çawa xweş be. Sax bî, spas te dikim. Birayê Mihemed tu çawa nî tu baş î? Wellahî sax bin spas gelek spas gelek memnûn gelek xêr hatin ser çava hatin. Tu sax bî. Birayê Mihemed Ev çend sal e, 20 sal e ez va dora dibûr sûn ve 10 sal ye min xaniyê te holî vê di dewlemend, holî welî bilind, xweş. Wey kel heya ewrexê. Belê. Wey çiyayê cudî bilind, xweş min cihê te vê didît. Welî alîya me kişand. Min got ev ev birayê he axa ye, beg e. Holî çi dewrim ke holî ev cihê xweş û dewlemend holî vê di Em ê çend nêrûn û gotinê te bisînin, cihê te gelek xweş e. Belê walayin ser çava hatin. Xaniyê me erd berê de beriya 10-15 sal li xwar de bî. Belê. Cav cade ket vê derê, hema cakê hatin vê derê min got ku dev dere cihê gelek xanîkê xweş tê têre bitin. Hewayê wê, ew diya jin wê tê pitir xweştir bitin. Ez bi hendê hatim ev dere ev dere gelek xweş e. Bawer bike ji Xwedê, bawer bike ji Xwedê, pirça te holî ji aqilî were e. Gelî teşekkür edî gelî memnûn. Yanî di vê gundê Rûbûskê de 1500 însan jiyan dike holî cihê xweş yê kemîn ez ni te dibînim. Belê walayi gelê xweş em gelê jê memnûn în. Û tu her hebî Xwedê Teala ji hemî tiştê pêtir tifaqê huzûrê bide hewe. Gelî teşekkür edî çi gava hîn bênc vê derê jê xaniyê we ser çava hîn bê. Ne me nizaniye rê ereba tê. Me qey mo lingê tê me xêre nakirin em bê. Bêje me rê ereba jî dît em ê bêje her dem bê nikte. Ez û hevalên xwe yên qemerecî em vî memleketê vê vê em mêvanê birayê xwe Memî. Birayên ser çava bên xwedê în em du edada ji ew dî tête hem jêl hem jû de în çi gava bên ser çava xwe. Serçav sax bi tu her hebî tu her dem xêr û Gelî spas gelî teşekkür edî. Gelî sax bî. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Felek Encî ye. Me got bila birayê xwe me kir Mem Me jî tu kir zîn. Xwişka felek. Bi ca Xwedê Teala emrê taze, emrê xweş, hî pêtir bide hewe, tu çawan î, tu baş î? Gelek memnûn. Însa çava hatin baş elhamdulillah şükür. Baş hekî hêvî. Rojên te çawa dibûre, çawa? Xwedê rojê me em jî li vî memleketî, memleketê me gelê memleketkî xweş e û jiyana me kêm e tabî. Memleketê me xweş e şükür. Em ji heywanik bidin. Tu her dem rûbiskê xwe yê yanî tu ji vê gundê yî? Belê ez rûbiskî bi xwe me. Berê de dey bavê min bapîrê min li here bî bêne dibêje he gundê he. Pîşber e bêje ne? Belê. Li wê derê erd kirin çên wê derê. Li wê derê. Ê malbat nêzîng e saet li tu lingê jî biçî saet re ye ne waya? Belê belê. Zaten tire rê diçetin. Belkî dayik û xwişk û Dayik û xwişkên me yên xerîbiyê şûl dikin. Şûl yanî mêrkirina temaşevan hêja em vê de goyanî dibijî şûl bikin ne waya? Belê. Diçin bajarên dûr, bajarên Ewropa hiseta dilê we bê nêv malbata xwe, ne dayik û xwişk û birayên xwe. Bije xwişka min Zînê bêje he pênc eqere ye ne welê. Belê. Belê wala here sat Avrupa tên ma Avrupa çiye. Ay rast e. Hewayê xweş. Bêde xweştir e bêde. Belê kotişkî doyî ki dibê ew der xweş e. Rast e. Min cev gulên te jî maşallah gel sibehîne. Yanî ev te çandine holî. Belê wala me yê çandine. Temaşevanên hêja tu pahîz e gulên xwişka Zînê Heçku em meha gulan û nîsanê çûyî gulya çaliyana Emer axa, em çûyîn gulzanên Fereşînê kanî masî hew qas bihîne ne weye xwişkim. Tu her hebî, tu her dem holî nêv gul û nêrgizên xisûsînên xwe de bî, ber tanişta men bî, vê kelha hewe fetkî hûn her dem xêr û xweşiyê de bî. Memlîn însa çava hatin heçî bêt xaniyê wî ye û. Sax bî spasî hewe te. Belê temaşevanên hêja em dengê botan îro ked û xebatên xwe em hatine gundê Robuskê. Gundê Robuskê jî girêdayê Quleban bajarê Şirnex li bakurê Botanê ye. Birayê me jî em ê çendî pirs jî bikîn. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Gelek memnûn xêr hatî ser çava hatî, xêr û silamet hatî. Ez ji Şirnexî me, ez kurê Rehmetli Evdê Hocê Guzelê me. Şosaxa Şirnex ve, te dî me der hemî xira kin, ji wê çendê ve ez ji hev hatime, û me gundê Robuskê. Ez şingê ve ez ji li vê derê me. Çi êş û kar ew dînê Xwedê me jî îsal xwe şivaniyê vekiye, em hatî bî şivan. Me zer xanî tinî ne em biçî Şirnex. Issa ew diyê xwe em ji mona vo gundo. Belê bira. Ê xwe şwen jadê ev em o kedo ma jî biya şivonî em bikoy şivonî ki xwe bikî xwe dew jî te zehmet biya û şivonî û vêdê pişkê zehmet mu tene neko dî. Belê rast e. Hey Xwedê. Xwedê Teala boyê te cihê bixi cinet. Evdiyê guzelê heçî li bûtanê de naz neke nîne. Belê xêr. Yanî me tu dîtî bawer bike Hem keyfa me hatê hem jî em qehirî. Spasiya we ser serê me hatî, ser çavê me hatî. Lê mixabin temaşevanên hêja, dengbîjên me, hunermendên me, nivîskarên me hemî çi heta sax in em qedr û qîmetê wan nizanî. Cemalê Mihê rehmeta Xwedê lî be, Salihê Şirnexî, Ebdiyê Guzelê, Ezke Cizî, Seyd Fadilê Cizîrî û nivîskarê herî mezin navê xwe herfên zêrîn dîrokê de hêliştî Osmanê Elî Çawîş hemî çi Xwedê Teala ciho cinet bi Xwedê Teala sabrê bide malbatên wa û Remezanê Elanê jî me ew jî ji bîr kir Xwedê ciho bixê cinet heta ev însanên hesax in em qedr û qîmetê wan nizanî dema diçin ser dilovaniya xwe nîga an straniyê wa an helbestiyê wa an gotiniyên wa civat û civîna de ji me re dibe mînak û dibe dîrok. Birayê min kurê Ebdiyê Guzel e hûn hemî yên Botanê nas dikî. Hewqa henegên wî, stranên wî, gotinên wî her dem mihrîcan û festîvalên me li Botanê de digota. Ê jî ew jî birayê min ji bajarê Şirnex hatiye vê dê niho rêncber e Roboskê. Xwedê Teala nasîb bi Baş baş bide te. Tu roj zûga dîsa bê bajarê Şirnex de jî tu her hebî em spasê te dikîn. Te çavê min Xwedê ji we razî bûn gelek xêr hatî. Di kilamiyê Rehmelî bavê me wekî şîîr a gotiye. Belê. Ez nawe bibêjin. Kerem ke em gelek keyfxweşî kerem ke. Xwedê ji we razî be. Eve Rehmelî bavê me digot. Gava çawa 50 60 70 sala ku şer ketiye deşt û nihîl û nûzar û nala. Gelek xwîna me herikî wekî avê nala. Şirnex cidî Silopîya. Hemî vegera min ser ling û piya, vegere bidin tirîliya, bila ber ber dest derê va heft û zêndana, da em jî bijî wek însan û efendiya. Tu her hebî, Xwedê Teala cihê wî bixî cinet û tu her hebî tu binî xêr û xweşî. Serê me ser çavê min hatî. Navê te bi xêr xwişka me. Xame. Ka tu çawa nî, tu baş î, bêrîvanî xweş e, ne xweş e? Bê pehatî bêne halê me çi ye? Xweş e emo. Baş e îdare ye. Ne gelek xweş xweş e bes îdare ye. Em bêrî ne em çê dara em çê çilî em çê ne çiyayî ve. Ê wela em heta bihar em bêrî ne heta bi payîz em tên bêrî wiha qêtî koma ba kuş koma. Rast e wela. Xwedê bereketê bide. Vê çend bizinî ye. Her dem hemî bizin in zaten mih tunî ne? Wala na na xwedê me mih niyan bizin me hene. Bizin hene. Ê wela. Vêca çend bizinê te hene dayika me? Xwedê pa em deh dozdeh me hene. Ê wela. Ez ê xelkê dişim ha ve man perhekê dişim. Wa got ne pazê me jî biduşe. Hûn vêca pazê xwe hevdu nas dikî ne waya hemî çi pazê? Ê ê ez ê xwe nas dikim. Ne waya. Ev bizna çol, bizna çol te dot wala ravî bizna çol. Xwişka min Xwedê quwetê bide. Her rehmet te û deybo te weş. Navê te bi xêr. Navê min Nahîde ye. Nahîde ser çava xwişka Nahîde. Tu çawa nî tu baş î şila? Allah tu sax bê Xwedê şa razî be baş e birê min baş e. Bêrîvanî xweş e ne xweş e? Xwedê em mecbîr em serî çiya ne îşî me ev ye me çi gerev dî nînin. Heçî serî çiyo ve dê çi bêrî dê çin şîrî xwe dêştin dê kin pênî dê kin mos dê keyê kin meşka dê dihenî xwe jê girin keşkê xwe girin. Me keşkê miletê me yên goya gelê xweş e jî û cide e jî keşk ne weye? Erê ê wela belê ê wela wet payîza em çêdikîn keşko çêdikîn. Te îsal çêkî yan hê te çênekirî? Wela me henê çêkî me hê şemenî hê çêkî me xwedê. Ê de bila Xwedê quwetê bide tu her hebî tu binî xêr û xweşî de. Xêr bimênî birê me tu bi xêr hatî ser ser me ser çi. Spasiya te. Navê te bi xêr? Zibeyda. Xwişka Zibeyda em hatî tu moyê sûnê û bizna sor jî ma sûnê em her du moyên tenê. Ne waya? Ev ya kê bî? Wala ya me ji mamê ye. Biznê te xilas in? Ê xilas. Ê de bila Xwedê quwetê bide. Bêrîvanî xweş e ne xweş e? Xwedê xweş e jî ne xweş e jî. Ne waya? Hema ez xweştir dibînim hema Xecîce tenê ji Mexmûrê hatiye vê de hema le patpata wê ji vê de nexweş e û Mexmûrê ji vê de xweştir e û bawer bike heçî wê de temaşe bike ji xweziya em rûbûskê biya besê me bî ne waya? Ê Xwedê here xweş. Ne waya? Xweş e bes ava me piçikê sixintiye. Av dûr e ne Ava pazî. Ava pez nîne. Ê kêm e. Baş e. Wey dê hûn zivistana çawa xweyê dikî mesela hûn alifê. Gove ve alifa dînê. Gove ve xwe gi çil. Pênc meha dimînim malda zaten. Ê wala. Pênc meha hûn çil û koyê didî heta xwe. Ê wala em dîne heta bid bihar gerşîn bid em şinî badî. Hûn diçî zozana hûn naçin zozana. Xwedê hin çin hin naç bele em çi zozana. Tu çi kî zozana? Xwedê em îsala hatîn şiridê. Kû de? Şiridê. Şiridê. Ê. Wey dî navê zozanên heve çend zozanên heve hene yên hûn lî digerê mesela? Bêje tanînê heye. Here şiride. Belê. Ma ev e. Ê de bila tu sax bî xwişka me, tu bînî xêr û xweşî de Xwedê quwetê bide hewe. Rehmet te dey bavê te hîn ji Xwedê quwetê bide hewe. Dayika min navê te bi xêr. Sebîho ye navî. Dayika Hesîb Sebîho hemî hevalên te got stranbîjo me ew e. Xecîcê jî got ez zemancê stranbî bîjnê min ho dewrê wê kiriye ko kerem ke. De bice Xerîc bila bit horî min bêjt. Ew jî bijî de. Xerîc were Xwedê te gel min bî. Diwar xeyç Der. Ez derdê te nebînin Rabbî Xwedê Teala nasîbê te zî goş bêdê nebe. Narînê hoy narînê narê hoy narê we narînê hoy narînê sor gul ji dibarê. Em hatê te yê bibînî narê hoy narê Em hatî te yê bibînî sor gul ji dibarê. Te ji dayika te bistînî narê hoy narê Te ji dayika te bistînî sor gul ji dibarê. Em hatî te bixwazî narê hoy narê Em hatî te bixwazî. Sor gul ji diborê. Tev kurte gukê roskî norê hoy norê. Tev kurte gukê roskî sor gul ji diborê. Em hatî te bibînî norê hoy norê. Em hatî te bibînî sor gul ji diborê. Tel berzêron helînî norê hoy norê. Tel berzêron helînî sor gul ji diborê. Hûn her hebê gelê saxbê xatirê hewe. سلاوی ریش هوالاس لە تەنگانە ڕێ خۆش ناکەم بۆ بێگانە سەرکز ناکەم لە تەنگانە ڕێ خۆش ناکەم بۆ بێگانە هێز و توانام بەکاردێنم مافی گەلمی پێستێنم هێز و توانام بەکاردێنم مافی گەلمی پێستێنم وڵاتەکەم هەر تۆی ژیانەکەم هەر تۆی کوردستانی بێن ئێرە جوانی بێن وڵاتەکەم هەر تۆی ژیانەکەم هەر تۆی کوردستانی بێن ئێرە جوانی بێن. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe li gundê Robuskê girêdayê Quleban bajarê Şirnex û Rengîn Bakurê Botanê em hatine dawiya bernama xwe. Bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja bi pêşerojê de gundê diyê ci de, zozanê diyê ci de, bajarê diyê ci de dîsa em mêvanê malê hene silam û rêz şero xatirê hewe.